Îro nehê cotmehê ye temaşevanên hêja. Nehê cotmehê ji bo xelkê Serê Kanî û Girê Spî rojeke zêde nexweş e. Çima? Ji ber ku roja nehê cotmehê 2019 Girê Spî û Serê Kanî ji aliyê Tirkiyê û hêzên ser bi Tirkiyê ve hate dagîrkirin, yanî çar sal derbas bûn, derbasî sala xwe ya pêncan dibe. Rewşa xelkê jî bêguman piştî dagîrkirinê gelekî xerab e. Îro em ê behsa vê rojê jî bikin, yanî me Serê Kanî û Girê Spî jî tu caran ji bîr nekiriye. Em ê li ser vê mijarê rawestin. Mîvanê min heye. Mîvanê min Mehdî Dawûd e, çalakvanekî xelkê Serê Kaniyê ye û ji nêzîk ve agahdarî rewşa xelkê Serê Kanî bi xêr hatî kek Mehdî. Xêrdar. Min got me Serê Kanî ji bîr nekiriye. Bi rastî em bi meselê din re gelekî mijûl in. Efrîn e, ev çend roj in êriş diçine ser Rojavayê Kurdistanê. Kurd li Serê Kaniyê mane kek Mehdî. A, Kurd mane. Bes jimara gelekî hindik yanî. Yanî ku bê jimartin ji çel û pênca heya 50 kes tê de heye. Bes. 45 heta 50 kes? A. Hemû Serêkanî? Hemû yanî bajar. A, bajarê Serêkaniyê yanî 45 heya 50 kes heye. Berê çend bûn hejmara wan? Ha ha, berê jimara a xelkê Serêkaniyê kamil tev gundê xwe 177,250 bûn. Îhsaiyatê 2004 bû. Aha, Kurd teqrîben 80,000 jê heye. Yanî wî 80 hezarî aneka 50 kes maye. Kî ne yên ku mane? Kesnî sivîl in, kesnî mane serbixwe. Yanî ew xort in, ne aîle ne jî malbat gelkî kêm in yanî. Kesnî mane derneketin yanî. Yanî wek yekî me heye cîrankî min cê rêz û îhtîram. Belkî hat lêxistin jî û destî şikenan Saz Mehmûd, Mehmûd Emo derneket, ma. Nereviya, derneket yani. Ne nû derket û vegeriyan, ew derneket. Tu bi xwe mala te li serê kanî, her li serê kanî bû. Kî di mala te de ye niha? Aneka neferekî Idlibî ye, Idlibî. Eyn ew pîreka Ustaz Mehmûd çû cem wan, wek xwanê kiribû û xwediyê vî xanî em dihatin cem hev, hevdu rûniştin. Belkî rokê bifikir bê, gotibûna na bira nefikir bê û neqedkê xanî xaniyê me ye. Hema tê de bi cî bûye. Dest danî ser xanî. Sedê xanî awa ye. Hezarê xaniyê me serê kaniyê sînaa me giş birin. Çi dikanê me. Ê tê de kî ne yanî erebê te got te mesela weke nimûne mala te maleke Idlibî tê de ye. Wekî din yên ku li serê kanî ne kî ne? Xelkê ku derê ne? Kesnî hene dêrîn e, kesnî hene reqawî ne, kesnî hene rîfê serê kanî ne ew erebê rîfê serê kanî. Heta melûmat ne yanî rasterast e hinekî iraqî hene. Erebê Iraqî. Iraqî ne? Çûne serê kanî çi dikin? Leno berê li holê bûn. Aha. Berê li holê bûn. Xanî vala ne, ji xwe re çûn ketin xanî. Baş e. Ev grûpên ku li wê derê ne yanî sîstema ku bi rê ve dibin serê kanî sîstemek çawa ye kek Mehdî yanî? Bi xwedê dest çawa ne? Wisa nîzam heye meselen mehkeme hene yanî ku çawa ye niha li wê derê serê kanî çawa tê birêvebirin? Her heftîkî kêmî heftîkî zêdeyê heftîkî şer çêdibe xwe bi xwe di orta wan de ser mal û milkê xelkê ye. Mehkeme çi ye? Mehkeme a zorê ye. A zor bi. Kî zor be ew mehkeme di sîwî de ye. Û ew întîhakatê çêdibin, destdirêjiyê çêdibin li serê kaniyê robro tê wesqandin, tê derxistin ino heta roja îro Întîhakat çêdibin û xelk û dinya û alem û ew dewletê zulhêz û û partiyên kurdî 17 partî di meclisê de û 11 partî dervî meclisê û 24 partî di îdarê de û 11 îtîhadat û nîqabat û ev kesê sivîl yek îro qala serê kaniyê nekirî. Ser wê re jê zîro mêvanê Rodaw Rodaw xweşik ser serê kaniyê nesekiniye. Mixabin xelkî xelkê serê kaniyê nizanim. Carna bi xwe îtîbar dikin em ne perçakî Kurdistanê bûn. Baş e hûn li hev in bi xwe xelkî serê kaniyê li derve. A em li derve. A em li hev in. Va aneka em li vir sala me siya xortê serê kaniyê me grûbek çêkiriye dehê neşatata me kiriye. Ser mistewa civakî ne siyasî civakî me gelek kar kiriye û em gelek kar dikin vay aneka di meha daha de Me'redek me yê resim heye li Merkeza Akadîmî a Îctîmaî Enkawa bi alîkariya Munezema Cûdî. Înşallah di vê mehê de me çêkin di bin navê Serêkaniyê di bin navê nav ji pirwaz mestir e. Cih ji me re bişînin piştre em ê em ê Helepçe yan jî peyamnêrekî din bişînin were wê derê. Çi grûp in kek Mehdiyên ku Serêkanî hukm dikin? Xwedê grûbê ew ê grûbê pirtir ê em dibêjin ew grûbê ê îslamî ne yanî îslamî nî muteasib in bi navê îslamê ne ji ber ku wexta tê destê xwe datîne ser mala min dibê Allahu Ekber xelas ev îslamî ne yanî. Yani ew fesailê Cebhet el-Nesra ne, Sultan el-Etreş e, Sultan efen ne Sultan Murad. Sultan Murad e. Murtezeqê wan pir in û dema Tirkî li dû wan in. Baş e, tiştekî din. Mesela niha dema ku em behsa Efrînê dikin em dibêjin meselen îro evqas kes vegeriyane Efrînê. Qet veger li ji bo serê kanî dibe? Yanî xelkê derketine hîç veger heye? Dîsa baş ev pirsa te va di riya Rodaw de. Em dibêjin ew dewletê zilhêz. û partiyên kurdî wek meclis û îtîlaf û îdara zatî rêkê ji mer veke bê go destdirêjî hebe sibê em ê herin serê kaniya xwe. Tê vegerê. A. Berê jî min gotî û ez dîsa jî bêjim ez ê vegerim di çadirekê de bim û ez li vir namînim. Te ji partiya re gotiye ku alîkarê te bikin ji bo vegerê? Me ji gişar Ji encûmenê re ji enekesê. Me ji gişar gotî berî heftîkî em li encûmenê bûn. Xortê serê kanî. Em li anek em dixwazin vegerin. Li hundir jî welatê me xelkê me perîşan bûye. Li hundir jî û li derve jî. Piraniya xelkê serê kanî koçberî ku derê bûne? Pirtir li Hesekê, li Qamişlo, li Amûdê, Dirbêsî yanî her yekî cihê ku nigê xwe bibîne der wir. Ji ber ku rewşa wan xerab e yanî. Ji ber yanî ew kes xwedî mal bûn, xwedî sînaa bûn, xwedî zîraa bûn, bûn şevek û rok bûn bê tiştek. Halxweş bûn kek Medî xelkê Serêkanî? Halxweş bûn. Di Serêkaniyê de yanî sînaak hebû, sînaayê yanî sînaak gelkî mezin bû, dikaribê serê 98 kurd bûn. 98 kurd bûn. Xwedî siyare bûn, xwedî erdê zîraî melakin xelkê Serêkanî erdê wan î zîraî heye, yanî zîraeta xwe cêhatî bûn, her tiştê xwe de dişixulîn. Gelekî spas şêwekarê Kurd Mehdî Dawûd ku xwe xelkê Serêkanî ye mîvanê min bûyî. Em te Te rexne li me kir ku tu Rûdaw jî guh nade Serêkanî lê bi rastî em guh didin Serêkanî yanî ji bo me ferq nake. Mişkila me û Serêkanî çi ye? Em nikarin tiştan ji we re bi dest xwe ve bînin. Alîkariya me bikin hûn weke xelkê Serêkanî dîmenan û û zanyariyan û exbar û çi hebin her roj em ê li ser Serêkanî tiştan bêjin. Dîsa spasiya qenata Rodaw dikim. Li gor qenawatê me yê kurdî disa Rodaw reqem yek e ku li ser serê Kaîn sekin. Got tu pişkî mecalê bide min namak min re heye ez ê du gotina bêjim. Ji xelkê serê Kaniyê ew name. Em nama xwe dişînin ji serok Mesrûr re. Ku alîkariyê bi xelkê serê Kaniyê bike di hundirê Hewlêrê de, Dihokê de, di Silêmaniyê de. Du tişt tenê ji me re lazim in. Yek jî xwendina zarokê me ye. Heta anaka zarokê me nexwende ne, bê bê nifûs in, bê bê pelger in. Ya di duwa ev mesela îqamata û 500,000 ser me gelkî xelkê Serêkaniyê giran e. Welatê me wêran bûye, el Kurdistanê me ez ê çawa 500 hezarî bidim ez nizanim. Hêvî dikim Serokwezîr Mesrûr Barzanî jî di vî warî de bibe alîkar bi we re. Gelekî spas mala te ava.